بسم الله الرحمن الرحیم. بینەرێ تێژاو خۆشتوی ئەس دکتۆر فەرسەد مەرعیمە بەردەوامن سەرپشکێشکردنا بەرنامەمە کورد و ئیسلام. هەکە تو سەحکەیە بەرپەڕێت مێژۆیە کوردە گەلە بەرەنگاری ئیسلامیا کری و گەل برێژی بەرەنگاریە خلافێ کری نەهێلا خلافە بشکێت وەختی هەندە ملەتێ دی شتی بۆیەهیە و سەلجوقیە دویا خلافێ ژبن بن ئان لاوازکەن کوردە ئەڤە قەبیل نەکریە. دێ نمونەکێ بۆ هەدیار کەم مەمیرێکی کوردە هەبوو کوتگوتێ عیسا الحەمیدی مازنێ عەشیرەت حەمیدیە بۆ و کەلهێتوی الئاکرێ بوون و الشۆش بوون و الئامێدیە بوون و gelek ca sala 529 525 کوچی 1139 زاینی راگەهاندنا سەر بۆ خاخۆ راگەهاند وەختی عیمادەدین بن ئەخسەنگر زەنکی gelekê bi navodeng bû û li Mîsilê bû û ewî jî diviya ava mêrgehê Kurda xirab ket dîf ewa xwe ku wî diviya xirab kete êk da bi şerê xweş berê sab ket. Mîr Abbasî Hemîdî çekir berî wê gavê gele harîkariya Xelîfê Abbasî kirbû. Serdemî wextê xelîfeyê el Musterşid Billah bû. Ew xelîfe dît ku Kurd gelekê berengarî jê dikin û nahêd xilâfe zeîf bit û lawaz bit. Yani ew û eke zarfê wî dirist ba vê harîkariya Îmadeddîn Axsengirê zenkî kirba. Bes evî bû çi harîkariya xelîfeyê kir? Çünkü evî dît meqerre xilafê li Bexda û xelîfe ji xira fertir e û ev xilafe Abbasî ye û ev çend salê hikmît ket vê harîkariya wê biket. Eket bercewendiyê wî dirist ba da harîkariya Îmadê zenkî ket û netêla kelhêtû bêne standin û Îmadeddîn kontrol ket. Ca wextê xelîfe Musterşid Billah ji Bexda hatî û leşkerê xwe înayî Mîsil dorpêş kirî da bistînit Mîr Abbas Hemîdî ji menteqa Akirê hat ji kelha Akirê û Şoşê hat berf Mîsil hat û harîkariya xelîfeyê kir. Bû çi harîkarî kir? Çünkü ew got ev xelîfe şer'î ye û xelîfe Abbasî ye. Bes neşiyan Mîsilê bistînin. Bû çi Îmadên zenkî gelekê Xurd bû zîrek bû neşiya. Mijab bû xelîfe Zivrî. Xelîfe Zivrî û gel wê jî nasnameyek da Abbasî yani nasnameyek da Abbasî hiç keyfa da. Ku leqeb el-Qaim bi emrillah da Abbasî Hemîdî. û wextî Abbas yani ew kelhel bindestîwî bûn û serxwebaya xwe ragihand berê gavê. Îmadeddîn zek çi kir? Seke cezabî çi kir? Rabo îna rabo leşkerê xwe evê xurt evê quwet hemîna kir hat cihata şerre kelhêtwî. Kelhel dî fikerê hemî jê standin. û me kelha Akirê jê stand, kelha Şoş jê stand, kelha Emraniyê jê stand, ço kelha Amêdiyê jê stand. Ev erdê hemî ji kê standin? Ji Mîr Abbasî Hemîdî standin. Ev cihê daxê ye. Bû çi? Ev cezayî bû çünkü harîkariya xelîfeyê kir. Îmadên zen kir rexêdî diya xirab kete êk û de bi şerê xweş berê sab. Cihê Kurda hemî dagîr kirin û standin. û Abbas mecbûr bû ev mîre mecbûr bû bixwe çû çiyayet wê vetir evê asê. Ev çiyayet ser da. Ev çiyayet wê vetir evê pişt menteqa Akirê ev çiyayet asê çi bit çi te çiyayet rexê çiyayet Şirîn an çiyayet Qindîl an çiyayet mesela evê kevne Kurdistana Bakur ev çiyayet bilind da xweş ber biçit. Ve yani kelha Amêdî geleka bi navûdeng nebû. Bes piştî Îmadê zenkî ev kelhe destxwe înayî û standî Hemîdiya standî şnîka navê gelek hata dîrokê da û mêjûyê da. Ev kelhekî kevne bes standina Îmadên zenkî ev çi lê kir? Rolê mazin kir û diyar kir ku Amêdî yani kelheka mazina û ya bi navûdeng e. Ev xwe hebû berê vê gavê jî. Çivit ev kelhe bi te wextê mîdiya wextê bapîtê Kurda bes standinawî şerrewî pêkdadanawî li ger Mîrê Hemîdiya û çünkü ew harîkariya Xelîfe Abbasî kir. Ev çi digehînet? Ev me digehînet ku Kurda beringariya ji Xîlafa Abbasî kirî û ku xîlafeka şer'î ye û goxune da kesekê ku bercewendiyê xwe yê biçîk bicih bînit bes eke milletekî dîboye an êkê dîboye Kurd hemî wexta mebdeî bûn. Mebdeî bûn çawa? Ew tiştê gotî bicih tîna. Gote Xelîfe em ê li gel te yani meعنayê li gel. Bes tashiye da. Xelîfe çû cihê xwe çil Xelîfeyê nehat. Xelîfe çû Bexda. Bes çil hat cihê Kurda hemî hat dagîrkirin ser destê Îmadên zenkî. Heke we nekirba heke we nekirbaye da ew çêdba heke bibo hevalê Îmadetîn zenkî çêdba tiştekê dî hat ba gorîn tarîx bi şeklekê dî hat ba nivîsîn û çêdba mêrgeha wî harîkarî kirba mêrgeh mastilê hat ba ştî ev mêrgehê Kurdî yê bine çêkirin berî wî ştî mêrgeha dostekî Aniya Merwanî Aniya Ennazî
آن یشه دادی.